Rojnameya Kurdistan heta Jîn Rojî Kurd. Ji hawara bûye bingeha vê rojê heta Ronahî. Ji Rêya Taze, Helale, Gulîstan, Hewlatî heta kovara Tîrêj, Gelawêj, Dengê Me. Ji welatan û rewşenan ku serdemek nû dane destpêkirin heta Nûbihar, Vate, Tîroj, Nûdem, Armac, Bîrnebûn, Rojnameya Agirî û Kovara Pîne. Ji Med TV ku ketiye sereyek nû heta bi Kurdistan TV û yên din. Ji Radyoya Dengê Mezopotamya heta Radyoya Êrîvanê. Ji malpera Mehname, Rojevê heta Diyarnameyê. Em 15 Gulanê Cejna Zimanê Kurdî li hemû endamên çapemeniya Kurd, xwendevan, guhdar û temaşevanên wan, her wiha li hemû Kurdan pîroz dikin.